Li kampa Qoştepaya penaberên Rojavayê Kurdistanê duh sêşemê xoleka topapê navê xola rehmetiyê Salih Hawil li xwe girt bi dawî hat. Di maça dawiya wê xolê de ku ji sih û du tîman pêk dihat, her du tîmên Qamişlo û Tesnîm di dawiya wê rikaberiyê de beramberî hevleyîstin. Maç bi encama 5 golan ji Qamişlo re beramberî 2 golan ji Tesnîm re bi dawî hat. قلت كيف خوشن بيخلي بطولة دوري براستي جمرة بو الحمد لله من نابي قام شلو ليستن بطولة قلت كيف خوش بو رياضة خوشة ناف في بنابرية دا وناف كركي دا براستي بمشكي خوش بيرا كركي فاما قلت كيها Di dawiya xolê de her du tîmên serkeftina xolê bi dest ve anîn hin lêstekvanên hatî hilbijartin û navbendên xolê ji aliyê du lêstekvanên topapê yên ku xole birêkxistin kirbûn. Herwiha malbata Hawil û hin endamên Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya rêxistina kampa Qoştepe hatin xelatkirin. Xola rehmetiyê Salih Hawil ku ew jî lêstekvanekî topapê bû li dêrikê navdar bû, nişteciyê kampa Qoştepe bû. Beriya damekê di encama nexweşiyeke geran de jiyana xwe ji dest dabû û ev xola topapê wek wefadariyekê jê re ji aliyê lêstekvan û werzişvanên kampê ve hate birêkxistin kirin. Encama wê jî bû cihê kevxweşiya malbata Hawil wekû qeca wî di daxuya kirin. وسباسي هر لاعبك اللي في الدوري ده شاركان دي جي اس بيروزباهي الفريقي ربحيك وش فريقي هاي نهايات جي اس بيروزباهي الواك وساعات حميا وشكو سباسي واك ومجي لاعبك شكاي خد لاعبي حتى هافي عمري اوجي لاعبك فورتي Xolên topapê li kampa Qoştepe berdewam ji aliyê werzişvanên Rojavayê Kurdistanê ve tên encamdan. Bi piraniya xwe ve navên şehîdên pêşmerge û hin lêstekvanên nişteciyên kampê got encama nexweşiyan de bar kirin. Lê hîn jî cihê wan di wê lêstekgehê de dilê hevalê wan de xuyaye. Hîn jî wefadariya wan berdewam e. Ji kampa Qoştepe, Alî Umar.